Huner, felsefe, demokrasî û gernas. Ev tenê çend pêşketinê Yewnana kewnar in. Yewnana kewnar kêm zêde berî niha 4000 salî li qerexa Behra Egeyê de peyde bûye. Di nava hezar salî de di rojavayê de heta Îspanyayê û di rojhilatê de heta Hîndîstanê fereh bûye. Di vê navberê de Yewnana kewnar gelek hêlên siyasî û leşkerî de pêş ket. Tesîrên va pêşketina piştî ku xirabû jî zû bi zû ji hişê mirov û civakê neçû. Hêleka mîrata Yewnana kewnar li ser siyasetê bû. Ji bo vê jî di siyasetê de pêşketî bûn û xwediyê pergalekê siyasî bûn. Yewnanistan di bin serokatiya yekbûyî de bû. Lê di bin vê serokatiyê de ji 1500 ê bêhtir netew û civakê kom bi kom hebûn. Ev netew xwediyê bajar dewleta bûn. Di nava xwe de rêveberiya xwe dikirin lê wekî dî girêdayî Atînayê bûn. Gelek caran di nava xwe de şer jî dikirin. Pêşketinekê dî yê siyasî jî lêkirina demokrasiyê bû. Bi pêşketina demokrasiyê li Atînayê serkeşiyeke demokratîk peyde bû. Vî tiştî ji gelê Yewnanîstanê re rêya temsîlê vekir û ew kirine xwediyê hêzeke siyasî. Yewnanî bi artêşa xwe jî bûne xwediyê hêzeka giranbar. Artêşê li derveyî dewletê bi rêya koloniyan gelek cih peyde kirin. Bi xêra vî tiştî jî Yewnaniya axa xwe bêhtir fereh kirin. Wekî dî artêşê axa Yewnana diparast. Gava ku êrîşek çêbû bûna bajar dewlet hemû dibûn yek û axa xwe diparastin. Gelek Yewnanî artêş û leşkerê xwe mîna lehengê mezin dibînin û rêzeka mezin ji wan re digirin. Lehengiyê artêş û leşkerên wan bi rêya berhemên mîna Îlyada bûye destan û gihiştine heta roja me. Wekî dî reqabeta di nav leşkera de ji lîstikê olîmpiyatan re bûye îlham. Di nav hemû hêlên Yewnanê antîk de hê bêhtir huner û avahîsaziyê dewseke mezin li pey xwe hiştiye û çandeke nû derxistiye holê. Gelek şaristan ketine bin tesîra vê çandê û bûne şopînerên Yewnaniyan. Li pey xwe gelek peykerên li ser linga, fîgur û rolyef hêliştine. Wekî dî sê tîpê histûna pêş xistine û tevlî avahiyên mîna Partenon kirine. Ev huner ji aliyê şaristanê dî jî hatiye texlîtkirin û belavî çar aliyê dinyayê bûye. Şirovekirina dinyayê ya Yewnaniya di nav çandê dî de jî belav bûye. Ola wan ji gelek xwedayê antropomorfîk peyda bûye. Ev ol, olê Etrûsk û Romiyan jî dixe bin tesîra xwe û dihêle çand û baweriyê wan gorî vê olê werine rastkirin. Felsefeya wayî ku li ser ehlaq û hiqûqa xwezayî lêkolîna dike, gelek şaristana dixe bin tesîra xwe û rêya pêşketineke felsefî ji wan re diveke. Zimanê wa jî gelek dews li pey xwe hêliştine. Kêm zêde zimanê wa 3400 sal ye û bingeha gelek zimanê modern e. Tenê di îngilîzî de bi hezara peyvên ku ji yewnanî tên hene. Hunera yewnana kewnar, rêza wan jî li hengan re û serkêşiya wayî demokratîk tesîreka mezin li ser dinyayê hêliştiye. Bi hezar salan wext derbas bibe jî îro jî destaneka mezin e.